Piştî rewşa awarteya li Tirkiye hatiye îlankirin gelek saziyên Kurda hatin girtin. Li Wanê jî gelek saziyên çand û hunerî hatin desteserkirin û di nava van saziyan da kursên Qur'anê hatin vekirin. Kesên li van saziyan da jî dixebitin ji kar hatin avêtin. Ji ber va sedeman rewşa bajarê Wanê ji aliyê çand û huneriyê da valahiyekê mezin derkete holê. Kesên ji kar hatine avêtin hatin cem hev û saziya bi navê wê şanoya mencel bi hev ra vekirin. Em wek bi salana vî karê şanoyê dikin û piştî vê rewşa awarte û halê jî me bi derfetên xwe em wekî grûbek hatin bo hev me karê xwe yê şanoyê doman xebatên wekî atölye wek lîstikvanê wek ser lîstikê xebat yani bu awayî hîn devam dikin. An hel bajar da yê ku hem bi Kurdî hem bi Tirkî şano çê dikin û dileyîzin tinê mencel e. Ev salûn gelek tariye. Wexte ku bibe êvar, boçî lambeyan pê naxe? Plansaziyekê pir dewlemend hatiye amadekirin û heya salekê jî bernameyên cûr bi cûr jî hatiye amadekirin. Şêk din jî xwe. Baş e ez ê vexwim. Ji kerema xwe ya min bila piçekî zelal be. Di nava va plansaziyê de şanoyên zarok, jin, ciwan û her beşên civakê alaqedar dike hene. Şanoya mencel di sihê îlonê da perdeyên xwe ji bo heskiriyên şanoyê vedike. Dê bi şanoya Adalet Agaoğlu nivîsî û derhêneriyê wê Perînaz Aydoğdu kirî dê bê destpêkirin. Belê ev dume me destpêkire lîstikê lîstika nivîskarê Adalet Agaoğlu bi navê Kozalar Tirkî wergêra wê jinên mencelê yani me çêkir. Wekî din derhênerê lîstika me Perînaz Aydoğdu ew jî li mencelê ye mamosteya me ye. Din mijara lîstikê ew ku ji derve ji cîhanê li welatê tiştî qewimin, şer çê dibin. Her sê jin tenê li mala xwe de ne van tiştan dinirxînin, fikrên xwe dibêjin. Yani çawa ku şer çêbin ne tenê jin, wekî din her mirov çi difikire, çi dibêje, çi nîqaş dike, ev lîstik herî zêde li ser wê ye. Her wiha cara yekemîn li bajarê Wanê di nava 13 û 21 Cotmehê de Festîvala Şanoya Kurdî pêk dide. Di hem ji dervê welat hem jî di nava welat da şanoger dê bên li ser dike. Bi taybetî jî em li ser Festîvala Şanoyê disekinin. Wê vê bajarê cara yekeme festîvaleke Şanoya Kurdî wê pêk were. Rastî jî ev ji bo me gelekî girîng e. Ji bo gel jî bi girîng e. Coşekî mezin û heyecanekî mezin dime da çêbûye ji bo vê festîvalê. Festîvala me 13 Cotmehê û heya 21 wê berdewam bike. Bi vê awayî em hêvîdarin ku wê gel hemû tevlî bibe. Li hember çanda Kurdî her tim astengî berdevam bike jî hunermendê Kurd jî ji bo pêşveçûyîna çand û hunera Kurdî ve bixebitin. Arif Aslan, Dengê Amerika, Wan.